Ev cara yekemîn e ku jinên Ereb beşdarî karê çekdarî dibin. Piştî perwerdeya ku du mehan dirêj kir, sih şervanên jin ji bajar û gundewarên Minbicê ku ji pêkhateya Ereb in tevlî Meclisa Leşgerî ya Minbicê dibin. Fermandara dewreya perwerdê Roj Xabûr da zanîn ku perwerdeya wan bi alîkariya hêzên Emrîkî bû û şervanên nû li ser hemî beşên çekan hatin perwerdekirin û niha ew amade ne ku beşdarî qadên şer bibin. Ev akademî destpêkê Akademiya Hevalê Jinê yê Ereb e. Taybet hemî hevalê Erebê Minbicê ne. Eslê xwe hemî ji Minbicê ne. Jimara wan 30 endam in. Hem di meha ev perwerde dirêj kir. Milê îdeolojîk, milê siyasî hem leşkerî jî hat dîn. Tê zanîn ku herêma Minbicê herêmeke êlî ye û rakirina çekan ji aliyê jinan de ne hêsan e. Lê dîtina şervanên YPJ û şerê wan li dijî DAIŞ bandora xwe da ser jinên Minbicê. Her yek ji keçên ku biryara rakirina çekan girt ji sedemekê bû û her yek ji wan anî ziman ku zext û zora ku wan ji DAIŞ'ê dît sedema sereke bû ku ev biryar bigirin û beşdarî şerê li dijî DAIŞ'ê bibin. Ez tevlî civaka leşkerî ya Minbicê bûm ji bo berevaniya mafê jinan bikîn. Her wiha em tolvedanê ji DAIŞ'ê vekîn. Dema min ji malbata xwe got ez dê tevlî civatê bibim, wan erê kirin û piştgîriya min kir. Bi destpêka şerê navxweyî li Sûriyê li herêmên Kurda jinên çekdar derketin holê û rolekî girîng lîstin di şerê li dijî grûpên çekdar yên ku êrîşa herêmê kirin. Lê civaka Ereb wekî Kurdan jinên çekdar qebûl nedikirin. Lê niha piştî ku jinên Kurda dîtin nêrîna wan tê guhartin û êdî jinên Ereb çek radikin û beşdarî jiyana leşgerî dibin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Gundewarên Minbicê.